Gelê misilmanên ezîz, em îro jî hatine ser tirba zatekê gelek mezin. Ev tirba ku îro ez hatî li ser Şêx Ebdilhekîmê Dilşewî jî rê tê gotin. Zatekê gelek mezin e li herêma Cizîra Botan navdar e. Tirba wî li Cizîra Botan e. Ez îro qubba Şêx Mihemed Nûrî me. Me Jiyana Şêx Mihemed Nûrî me got, em ê îro jî ji we re jiyana Şêx Ebdilhekîm bêjin. Şêx Ebdilhekîm kurê Şêx Reşîdê Dêrşewî ye û mana Şêx Reşîdê Dêrşewî alimekî gelek navdar bû û diya diya Şêx Ebdilhekîm keça Mela Eliyê Meydînî ye. Yanî bav şêxekê gelek mezin, dê pîrekeke gelek ehlê Xuda, Yanî dê û bav halê ehlê Xuda û qenc û halê zatekê mezin halê mezin kirine û ji bo xizmeta misilman. Seydayê Şêx Ebdilhekîm alimekî gelek mezin e. Şêxekî navdar e û nivîskar e jî. Kitêbnê gelek bi rûmet, kitêbnê gelek welê mezin nivîsîne. Seydayê Şêx Ebdilhekîm jê re digotin çi? Digotin Ustazul Esatîze. Şêx Ebdilhekîm seydayê seydaya bû. Yanî ilmê wî ilmekê gelek kurd bû. Emrekê gelek kurt li ser rûyê erdê ma, 49 sal e ser rûyê erdê dimênê, lê çiqa xizmetê mezin dike, çiqa kitêbê, pirtûkê gelek xweş û gelek bi qîmet û navdar dinivîsê. Şêx Ebdilhekîm li Hoserê tê dinyayê sala 1856 an de. Weke ku min gotî kurê Şêx Reşîdê Dêrşewî ye, Keça diya wî jî keça Mela Eliyê Meydînê ku jê re digotin Fatîme Xatûn. Şêx Ebdilhekîm bavê wî emrê Xwedê dike dimîne yetîm. Şêx Reşîdê Zêşewî diçe hecê li Mekkehê emrê Xwedê dike bavê wî li cem diyama Xetîcetul Kubra Cennetul Mualla jê re digotin li wê dê tê definkirin li Mekkehê dimînê yetîm dimînê. Şêx Ebdilhekîm tehsîla ilmê xwe çawa dest pê dike? Seydakê wî yê herî meşhûr kurê Şêx Xalîdê Zebarî ku jê re tê gotin Şêx Huseyn. Cem wî ilm dixwînê û li cem Şêx Umerê Zenganî jî tehsîla ilm dike. Sê Şêx Ebdilhekîm hem di ilmê neqlî hem di ilmê neqlî û yê eqlî de jî gelek pêşketî bû. Sadece bi ilmê neqlî bi şerîetê tenê ve mijûl nebû. Ilmê eqlî em bijin ilmê felekê û ilmê coğrafyayê di va ilmê eqlî de jî gelek alimekê pêşketî bû. Di ilmê tefsîrê de, di ilmê hedîsê de, di fiqhê de, belaxet û mantiq û felekê de alimekî gelek pêşketî bû. Weke ku min ji we re gotî jê re tê gotin Ustazul Esatîze, seydayê seyda bû, hingî wile ilmê xwe pêşketibû. Şêxekî gelek mezin a, alimekî gelek mezin a lê bi wesfê ilim pêşiya wesfê wî yê şêxîtiyê ketiye. Şêx Ebdilhekîm terîqeta îcazeta terîqetê jî li cem Şêx Huseyn distênê û li cem Şêx Umerê Zenganî di îcazetê terîqetê jî wergirtiye. Havalê wî yê xwendinê kî ne? Mala Abdurehmanê Hoserî, Seyid Eliyê Findikî, ev jî alimê gelek mezin in. Yanî havaldestê wî jî alimê gelek navdar bû. Şêx Ebdilhekîm Seydawî digo, Seydayê wî digo, Şêx Umerê Zenganî digo, digo ji Cizîra Botan heta Misirê ez bawer nakim ku alimekî weke vî zatî hebî. Welê wesfê feqihê xwe Şêx Ebdilhekîm dida. Ji gotina rojekî Ustad Bedîuzeman Seîdê Kurdî tê Cizîra Botan tê ziyareta Şêx Ebdilhekîm. Piştî ku ziyareta xwe diqedênê kar dike ku herî mala têj Bedîuzemanê Seîdê Kurdî re dibêje xwedîkê Şêx Ebdilhekîm zatekê çawa bû? Bedîuzeman dibêje çi? Dibêje bêxweyî yo çi melakê baş e. Çiqa dibêje melakê baş e çiqa melakê alim e. Yanî Bedîuzeman keyfa xwe ji vî zatê gelek mezin re aniye. Kengî dibê şêx? Piştî ku seydayê wî Şêx Umerê Zenganî emrê xwe dê dike dibê şêxê vê milatê hene. Û ji gotina roja înê li Cizîrê milat gelek dihate ziyareta vî zatê mezin. Hingî milat gelek zêde dibû diçûn wistaniyê nimêja xwe dikirin. Yanî wilê hingî milat hatina milat têra têra ev cihê henê têra milat nedikir. Diçûn wistaniyê li wê dê meja xwe ya xutbê dikirin, wê dê xitmê xwe dikirin, îrşada xwe dikirin. Ji gotina sê muezinê seyda hebûn. Sê muezinê wî yê bijare hebûn, Mele Heciyê Torî, Mele Heciyê Dêrşewî, Mele Heciyê Gundikî. Ji hikmeta Xwedê navê her sê muezinê wî jî Molla Hecî ji wan re dihate gotin. Em berdewam bikin. Şêx Ebdilhekîm xelîfetî xelîfekê wî yê tinê heye ew jî Şêx Muhyeddîn e. Şêx Muhyeddîn kurê Şêx Umerê Zenganî ye tirba wî jî vê diye. Seyda tu dikarî nîşan bikî. Şêx Muhyeddîn kurê Şêx Umerê Zenganî ye xelîfê Şêx Ebdilhekîm e. Piştî ku. Şêx Ebdulhekîm emrê Xwedê dike, Şêx Muhyeddîn jî dibe şêx. Û wekî dî Şêx Sîraceddîn heye, tirba wî jî li pişt min e, xelîfetiyê dide wî jî, yanî Şêx Sîraceddîn û Şêx Muhyeddîn xelî xelîfê û telebê Şêx Ebdulhekîm in. Û xelîfekê wî yê dî jî heye ku birayê wî Şêx Mihemed Nûrî ye. Yanî ez ji we re dikarim halê bêjim, li Cizîra Botan yê ku şêxîtî anî li va da, yê ku ewilkê yekem ev xizmeta anî kirî Şêx Evdilhekîmê Dirşevî ye. Yanî seydayê Şêx Mihemed Nûrî, seydayê Şêx Muhyeddîn, seydayê Şêx Sêraceddîn Şêx Evdilhekîmê Dirşevî ye. Ez ê ji we re behsa keremetekê wî kim, feqihê wî û xelîfê wî Şêx Sêraceddîn tirbayê li pişt min e, dibêje ez dihatime vê qubbê min Quran ji ber dikir. Rojekê ez hatim min cem Şêx li ber tirba Şêx Evdilhekîm min Quran ji ber dikir, min derê xelet kir, Şêx Evdilhekîm xeletiya min ji min re got, yanî ji nava tirbê ştexilî. Ev keremeteke gelek mezin e. Got ez gelek tirsam, Şêx Sêraceddîn kurê Şêx Umerê Zenganê birayê Şêx Seyda ye. Dibêje ez gelek tirsam, min ji tirbê re got, min got eger tu careke dî tu halê te min bitirsîne ez nema têm. Ji gotina Şêx Sêraceddîn dihate vê de Quran ji ber dikir hêdî nema deng hat. Yanî ji ber ku jê re got carê min hişyar neke ez ditirsim, Şêx Evdilhekîm hêdî nema ew hişyar dikir. Wesiyeta Şêx Evdilhekîm çi ye? Dibêje wextê ku ez mirim birayê min Şêx Mihemed Nûrî bila bê şêx. Piştî ku Şêx Evdilhekîm emrê xwe dê dike, Şêx Mihemed Nûrî dikeve dewsa birayê xwe de. Me got Şêx Evdilhekîm alimekê gelek mezin bû. Pirtûkê wî yê gelek mezin hene, goyeka Pirtûka wî ya mezin kî ya? Sutûr e. Sutûr îro di medreseyê li vê herêmê hemî ka tê xwendin, milat feqe hemî ji ber dikin. Sutûr di ilmê îstîarê de hatiye nivîsandin û kîtaba di ilmê serfê de ku Se'duddînê Teftezanî nivîsiye dîbaca wê şerh dikê. Ev jî kîtabeke gelek muhim e û nazmekê dinivîse li ser hewasê zahîre û batîne. Sê pirtûkê wê gelek bi rûmet, gelek mezin hene. Şêx Evdilhekîm me got, weke ku min ji we re gotî, 49 sala ma vê dinyayê lê çiqa xizmeteke mezin ji vî milatî re kir. Sala 1905 emrê xwe tê dikê, Cizîra li Hoserê li Cizîra Botan tê veşartin li Qubba Şêx Mihemed Nûrî. Ez ji we re vê jî bêjim, yê ku yekem di vê qubbê de hatî veşartin Şêx Evdilhekîm e. Ev qubbe ji bo vî zatî hate çêkirin. Payra Şêx Mihemed Nûrî tê definkirin, bi Qubba Şêx Mihemed Nûrî meşhûr dibe. Xuda Azze we Cel rehma xwe li vî şêxê mezin bike, me ji xêr û bereketa mehrûm neke înşallah. Bimênin di xweşiyê de.